هەگەر ez vekim reş û pelên sekna te, wê rûyên gunehan biçilmisin, wê gul bejna xwe bilindtir bikin û gotin hev çex bibin. Temmûyek ji biska rastiyê diyarî pêşe rojê nekir. Temmûyek ji biska rastiyê diyarî pêşe rojê nekir. Niha li pêş şopa peyvên kêrkirî ez poşmaniyê didizim û xonçeyên nebelbûyî bi kirasê sabra xwe ve dixemlînim. Lê çi bikim demên borîn zalimin, gavekî baş ve naz verin ku çengê felekê bişkînim.